Li Tirkiye ji bo hilbijartinên şareserî du mehu nîv ma. Hemû partiyên siyasî namzedên xwe diyar dikin. Partiya Gel ya Komarê CHP civîna gruba meclisê ya Asayî li ber danasîna namzedên Enqerê li derî meclisê çêkir. Di civînê de serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu bi namzedê Enqerê Mansur Yavaş ra derkete ser dîkê. Kılıçdaroğlu li salonê hitabê girseya xwe kir û di axaftina xwe de ser tweetê serokê Amerîkayê Donald Trump ra westiya û him Trump him jî li ber vî bêdengbûna Serokkomarên Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan rexne kir. Ti kesek bi devê zelamên kolanan nikare Tirkiyeyê tehdîd bike. Lê desthilatdariya Tirkiye jî li gora pêwîstek tund Trump rexne nekirin. Bila bîr neke dewleta Komara Tirkiye ji aliyê dewletên server ve hatiye damezrandin. Bixwe dewletek serwer e. Namzedê CHP Mansur Yavaş berî vê hilbijartinê di hilbijardina çûyî de li Enqerê bi dengekî biçûk wenda kiribû. Di vê civîna danasînê de Yavaş got yekê Nîsanê serê sibê Enqeredê aram rabe. Em dixwazin ji rakeşî, agirmorî û şeran dûr bisekinin. Bila bêzanîn ku em ji bo şer, ozberî û dijminayê nayên. Dixwazin biratiya xwe xurt bikin. Lê dema hûn êkî Nîsanê serê sibê rabûn, hûn ê Enqerê weke paytexteke aram bibînin. Rayderên CHP bixwe ewlene û dibêjin namzedê Enqerê Mansur Yavaş di vebir serkeve. Ji van yek kes jî parlamenterên CHP yê Edenê Burhanettin Bulut e. Bulut wiha dibêje. Mansur Yavaş li Enqerê bi taybet namzedê CHP ye. Lê ew di heman demê de namzedê Enqereyiyan e. Ana ew qerbalixa ku li pişt me hûn dibînin, nîşana vê yekê ye. AK Partî di vî alî de çi qas hewl bide jî wê nikare be wek hilbijartinên berê dengan bidize. Em ê îcar destûr nedin û bi ferqeke mezin em ê Enqerê bigirin. Girseyaka mezin beşdarî civîna gruba CHP û danasîna namzedê bajarê Enqerê bû. Bi coş û xirojeka gewre danasîna te kirin. Tîmeka lîstikên gelerî bi koreografiyeka taybet hunerên xwe pêşan dan. Eyüp Demir, Deng Amerîka, Enqere.